Evên li ser vê herîşkê kom bûyî hemû koçberên ji ber şer û pevçûnan reviyane ku li rewşeke baştir digeriyan. Lê li gor tê xuyakirin ku tu derfetên bidestxistina pariyê jiyanê li pêş wan nemane ji bilî karê li ser vê herîşkê. Piraniya kesên li vir kar dikin koçber in. Beşê mezin ji wan ji Dêrezorê ne. Ew tên li vir ji bo debara jiyana xwe bikin, ew naylonan top dikin. Beşek ji wan xwarinê ji vir top dikin û dixwin. Ev jî ji kêmaniya alîkariyê tê her wiha tunebûna rêkxistinên mirovahî ên navnetewî. Yên ku têne vir kar dikin ji ber birçîbûnê û tunebûna derfetên karî ye. Pîrejin û kalemêr jî ji ber hejariyê li vir kar dikin. Ku hemiyan li kêleka vê herîşkê çadirên xwe vegirtine. Sibha Xelef yek ji wan e ku ew û hevjînê xwe ji komkirina fafûn û naylon ji vê herîşkê dijîn. Em teneke û naylonan kom dikin, bi çavê xwe bibînin. Ev ê em jiyana xwe pê didomînin. Zarokên me bi hûr û giran em li pey xwe hiştin. Nan tune em bixwin, sabûn tune em destê xwe pê bişon. Di malbata Mihemed de 5 kes hene. Dê û bavê wî nexweş in û birayekî wî jî astengdar e. Ew û birayê xwe yê din debara malbata xwe bi vî karî dikin. Ew li vir ê tê firotin kom dike û birayê wî li mal ji hev vediqetîne. أنا عندي أبوي وأمي تعبانين بالبيت ما يقدروا يشتغلوا. Bav û dayika min nexweş in. Her wiha birayekî min astengdar e. Ew nikarin kar bikin. Ez û birayê xwe kar dikin. Ez li vir ko dikim û ew li mal ji hev vediqetîne. Em bi vî karî dijîn. Beşê mezin ên li vê derê kar dikin dibêjin ew nedikarin vegerin malên xwe ji ber xaniyên wan hatine rûxandin û kar li devera wan nemaye. Û bi tunebûna aliyên bi pirsgirêkên wan radibin hejmara ên tên li vir kar dikin rojane bilind dibe. Rêber Kalo, Dengê Amerîka, Raqqa.